كان عندنا صفقة المهدي، صفقة قوية. ربح. Ez Ecîl Zêbar, xwedanê projeyê Havîngeha Pîres li Geliyê Zenta. Berî ku em bi projeyê çê bikin, el vêre heme ber û yanî dol û eydî bî. Belê min hizir kir ku ez vi ceyê bikeme ceyekî geştyarî. Piştî min hemû qonaxê dixwendina xwe derbas kirê, min bîr li damezrandinê kir û kertê giştî min viya ku ez bime xwedan projeyekî taybet û çendîn genca dev min kar bikin ku ez bişim ev projey gehînme yanî astekî wan tev bû maweyekî kêm ku rêjeyeke zûr a geştyara seredana cihên me bikin û bişim vêre keme havînehewar ku em xizmeta geştyara bikin ji her geştyarî hebît ku seredana cihên me bike. ازرع سمعني، يلا عين عواني، صفقة صفقة. Ve 6 sal ez vêre ve yanî ez şêm bijme te meblexekî zûr yê porey me li vi cihê de ku em gehîne vi heleyê ku bişêm gehîne cihekî geştyarî. Çunke ev cih yê hindê nebî ku mexsed ku tu bêjî cihekê ewî dî bî. Cihekê me mesrefeke zûr a lê kirî ku şiyayî me şiya di hewl daye bi hemû qonaxê zehmet yê dixwe me borandê ku em vi maweyê de va 6 sala bigehîne cihê xwe yê geştyarî. Piştî min xwendina xwe hemî qonaxê xwendina xwe xilas kirê, min viya ku ez karekê taybet bikim, bîr li hindê bikim ev e ku bême damezrandin yan sekterê giştî bême damezrandin. Min hizir kir ku ez cihekê geştyarî dabinêm, min yanî ez hatim wextê ku li bîdayetê min ev cihê xwe yê geştyarî dana, gelek kesan gote min ku rêre nabîte cihê geştyarî, ev e tu şêt bî çi xêr e. Min bi hemû îrada xwe, bi hemû quweta xwe min welê kir, min kire cihê geştyarî û elhemdulillah el nû ke gelek roja ez tême êre, yanî cihê min niye lêre ku ez bêm û biçim yanî ber alemeke hinda zûr seredana cihê me dike. Siruştê Kurdistanê siruştekî serencrakêş e. Ez layanê ev çiya û dol û ava sar û yanî welê kiriye ku sirinca gelek geştyara bi xwe re bikêşît siruştekî guncayî ye. Yanî ev geştyar têne nik me dibîne yanî ev e Kurdistan e, ev çiya hene, ev cihê dixweş hene, Patayê re ev e kengê me nedîtiye. Yanî gelek dirazî ne û gelek wa geştyara tên şevê dimînin dibînê yanî ev siruşte li Kurdistanê û têne êre yanî gelek wesfa Kurdistanê dikin û dibînê rastî me ev hizire nedikir ku ev cihê tu yê di geştyariyê te ye. Ev proje geştyarî ne bes îstîfadeyên min de, belkî ez şên bêjme te yanî nûke 25 30 karmend min kar dikin, îstîfade li hemiyan der. Ev proje geştyariyê wekirî mexsed bûye balsivikiyek bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku bîr li damezrandinê bikene ve. Ew hemû karmend em vê re vêgira kar dikeyn wekû birayek. Li rûy emn û asayîşe ve ev cihê me yê geştyarî û hemû cihê diyê geştyarî li Herêma Kurdistanê bi zûr emniyet in û bi taybet Herêma Kurdistanê yanî emniyeteke baş heye li layenê emnî ve bo hemû geştyar û hemû şêneka. Dilê me bi hindê xweş nebît ku ev geştyarê li naverast û başûrê Iraqê û Herêma Kurdistanê seredana me dike. Dawa me li hikûmeta herêmê ew e ku bibîte rênîşanderek, rêxweşkerek bi wan geştyara li derveyî welatê seredana cihê me bikin da ku em şên sirûştê Herêma Kurdistanê nîşawa bidein. عقب تروحي.